Li gel rewşa aborî ya aloz, xelkên Rojavayê Kurdistanê amadekariyên cejna qurbaniyê dikin. Welatî gazinan ji nirxê keresteyan dikin û dibêjin tevî daketina nirxê dolarê Emrîkî beramberî lîreya Sûrî lê buhayê kelûpelan danakeve û diyar dikin pêwîst e saziyên têkildar çavdêriyê bikin da ku keysebazî bisekine. Ya gelkî babo xeyalî ya. Min bi 600 dikirîn ha bi 10450 derman. Kekê ê feqîr wê çi bikî? Dolar niha bi 1800 1900 ya hê mewadê me weka xwe ye. Wextê bi hawa dikevêt bi dolar bi hawa ket. Yani ya ka çilo ki mirke feqîr wê çilo bikî? Heme tişt wiha ye. Yanî rexma piçkî em besitên kêfa me hat me guha got dolar piçkî daketiye me got wê esar jî piçkî erzan bibin. Bes Xwedê esar wek berê ne. Esar erzan nebûne û hîn ew yanî hîn ew ser e. Hîn ew ser e bes alem feqîr e. Alem yanî pê re tin ne. Alem eyamê eydê ye. Zarokê biçûk in dixwazin piçkî bibesitin ji destê me nayê. Berî du roja dolar daketin, me got belkî pişkê siar baş bin. Bi rastiyan dadikevin sûkê em dibînin dolar dadikeve û siar wek xwe ne. Yanî ne ji niha de ye. Feqîrekî dakeve meselen pêr tine ka wê çawa bike ya Rabbî. Li alîkî din liv û tevgera bazarê pir geş e. Tevî hebûna çarkêseyên pêketina korona û metirsiya belavbûna nexweşiyê lê hîn jî xelk derdikevin û lepik û maskan jî bi kar nayînin. Welatî dibêjin ku ew neçar in biçin ser karê xwe da ku karibin debara jiyana xwe bikin. Yani feqîr milet an ma raxurûnê kî bidê wa? Kes şikî nade kes kî birayê min. Kes şikî nade ki ava tu 24 mara kes nabişte avîro 20 rojê me ez rûştîm bi zore zatim şixul. Ez neşixul ez ku de bixwe. Ka kî bidê me ya Em neşixul kî bidê me kes nade me ya Ka kî bidê me kes nade me. Ama xwe neke tu tekev şura tekev şura min de tu dekev kes nade te xwe. Derke do birete piştê nemade te heş xwe bişixul. Piştî derketina kêseyên pêketina korona, Êdî dever derbasî qonaxa xweparastinê dibe. Rêveberiya Xweser dergehên sînorî girtin û kesê ji derve derbasî Rojava bibe dê derbasî kerentînê bibe. Lê tanha jî karînên rêveberiyê bo rûbirûbûna korona lawaz in. Kêmasî di nexweşxaneyên taybet û alavên pêşketî de heye. Ekrem Salih Kurdistan 24. Qamişlo.